Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ve bareke ala abdihi ve rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du. Em hêşta yê digel pisyara xwe ya mezin. Çawa tu dê sere deriyê digel Xwedê key, eger te vêya tu tewbe bikeye layê wî ve. Eger te vêya tu biziviriye layê Rabbil Alemîn ve. Tewbê sê cûrê di xwe yê tey. Cûrê êkê tewba giştî ye, ya xelkê xirê ye ji guneha û xeletiya. Cûrê duê tewba kesên taybet e ji îmandara, ku tewbe dikin wextê ku hindey suneta dihêlin. Her wesa cûrê sê yê tewbê, tewba kesên taybetên taybet e. Tewba kesên taybetên taybet çi ye? Çi cûrê dînîn, çi tiştê dînîn? Eger însanî tiştê tu wacib kirin û yê tu sunet kirin, vêca ma çima jê tewbe bike? Êdî çi tewbe ketin? Çi tiştek maye ev kesê henê jê tewbe biketin? Bersiv, Belkî tewbeyeka dijî ya heye. Ew jî tewba kesên taybetên taybet e. Ew jî ev e ku tu tewbe bikeyî ji tiştêt helal, karên xwe hemiya bikeye xêr, çi cihek bo tiştêt ku xêr tê de nebîtin nemînîtin. Çêbît mirovey dê bêjîtin, yanî tiştêt helal ne di heram in. Yanî bo çi ez dijê tewbe kem? Bersiv, Ma kê gotiye pêdiviye tu tewbe bikey bes ji tiştêt heram tenê? Tu dişêyî tewbe bikey ji wan tiştêt heram û her wasa ew tiştêt helal jî tu bo xwe bikeyî ecr û xêr. Belê ez zanim durist e tu tiştêt helal bikey û Rabbê me Subhane we Teala hez diketin ew ruxsat û destîriyê da me em werbigirin ez vê çendê zanim. Bes ew kesê ku bizanît ka çewa dê tiştêt helal bo xwe kete xêr û dê kete ecir, ev e bêguman qedrê wî li dev Xwedê Teala bilindtir e. Qul hel yestewî lezîne ye'lemûn wellezîne la ye'lemûn Rêkek ya hey tu dişêyî tiştêt helal Welê bikeyî sere wan tiştêt helal bo te xêr û ecir bête nivîsîn. Û eve jî bi rêka bikarînana niyeta durist. Çawa? Eger te vêya tu tiştekî helal bikey, niyeta xwe bîne ku vî tiştê helal dêkeyî da qewî bibî li ser taetê Xwedê Teala. Bo nimûne. Yanî te te vêya tu tiştekî bixwî. Xwarin ya helal e ma ne? Tu tiştekî xwî helal ew xilas. Ne xêr bo te tê te nivîsî ne gunehkar bî. Xwarine. Wextê tu vê xwarinê dixwî enyeta xwe bîne ku tu dê vê xwarinê xwî da qewî bî bo kirina nivêjê. Da qewî bî. Çunkî eger hat û tu xwarinê nexwî tu neşêyî terkîza xwe bide ser nivêjê. Hizra te dê li ser xwarinê bîtin. Ev waqi e. Bo nimûne tiştekê dî. Tu dê her nivî ma. Çi çi rêk nîn. Tu dê nivî. Bo çi hema tu dê nivî wisa? Bêyî ku niyetey te hebîtin. Heft saet pitir hemî bêyî xêr. Xusaretî ye. Niyeta xwe bîne wextê tu nivî. Dê nivî da qewî bî bo kirina zikrî. Çunkî eger hato tu bo nimûne nenivî, tu neşêyî terkîza xwe bideye ser zikrî. Ev mustehîl e. Ev niyeta henê biîznîllah di wel te ketin xêr bo te bête nivîsîn û dibêjine vê niyetê tîcareta mirovêt baş û yêt salih. Çunkî di rastî de ew têgihiştî ne. Radibin bi niyetê dişên heta axê dikene zêr. Ji ber hindê hindê ji ulema dibêjin El mu'minu weqtu raheti bin nisbeti lehu ta'e. Yanî îmandar wextê rehetiyê bi nisbetî wî taet e. Çunkî vê rehetiya henê jî bi eniyetê dê bi xwe kete îbadet. Ve weqtu ta'eti bin nisbeti lehu rahe. Û wextê taetî bi nisbetî wî rehetî ye çunkî tê de ye mirtahe û xuşû'a li dev heye. Em ema çêdibîtin vê gavê hindek kes bihên bêjin em van tişta hemiya zanîn û ev hemî hindey pê zanînin dubare ne û me hemiyê di gulê bûye. Em dibêjin baş e. Pa boçî wextê ku dibîte wextê emelî, wextê kirinê em ji bîr dikeyn? Boçî wextê dibîte wextê emelî em niyetê tetbîq nakeyn? Çunkî tiştê ecêb e niyet gelek opsane heye. Ebeden tu pê venewastî. Hewa dîtiye yekî got bîtin wela ez wastiyam çunkî min niyet îna. Niyeta bi sanehî ye. Bes li bîra kê ye? Kî bi kar tînîtin? Ev mesele hanê, ev helqa hanê bila bîte bîr înan. Û Rabbul Alemîn ya gotî, Wezekkîr fe inne zîkra tenfe'ul mu'minîn. Yanî bîra wan a bîne. Çunkî bîr înan fayde li îmandara diketin. Îzan xelas em pêk hatîn. Êdî şinokeyê ve em dê karên helal yê rojane bi inyetê bo xwe hemiya keyne xêr û ecir. Bes çêdibît hindek xwîşk û bira bêjin Muşkîle eve ye ez nizanim ka dê çawa inyetê înim. Yanî çawa inyetê bînim da ev karêt helal bo min bine xêr ew çi inyet e, dê bi çi rêk vê inyete hene înim? Ez dê harî te kem. Eger hat û bû nimûne te vêya tu bi çiyek şolê xwe. Her êkî şewa xwe dan şol û karek e. Eger te vêya tu bi çiye şolê xwe, bi tenê bila inyeta te eve nebî tu dê çiye vî wezîfê hene dê wezîfê xwe encam deyî bi tenê da ratibê te ne birin û neîn nexwarê, nexêr. Belkî wextê tu çiye ev vî şolê hene inyeta xwe bîne ku te divêtin ehlê te, mala te, eyalê te ji tiştê xwarina heram bêne parastin. Inyetê bîne tu vî wezîfê hene, vî şolê hene tu yê dikey da xizmeta bisurmane bikey. Di xizmeta bisilmana bikê. Niyetê bîne tu yê vî şolê hetkey de mesilhetê di bisilmana biqetiyên û de muamilatê di wana birêve bibey. Nimûneka dî. Yanî teb'en eve eger te kir biîznîllah hindî tu çiye şolê xwe, hindî tu çiye şolê xwe rojane madem ev niyeta he dilê te de ye şolê te hemî dê bo te xêr bît. Ew şolê tu dikî. Her şolekê hebît. Ya muhîm yê heram nebîtin. Nimûneka dî, eger bo nimûne te vêya tu seyarê pajoyî. Bila niyeta te eve nebît bes dê ji vî cihî çiye vî cihî. Ne. Belkî niyeta xwe bîne, rast e tu dê ji vî cihî çiye vî cihê henê. Bes niyeta xwe bîne tu dê vê seyarê hajoyî, te divêtin rewiştê ciwan nîşa xelkî bidey. Yanî bo nimûne, bêje ez dê MCR bim. Heta ez çime wêrê, her derfeteke bo min peyda bibîtin ku ez rewiştekê ciwan nîşa êkî bidem di nîşa de. Yanî bo nimûne, ez rêkê de dilsayîdê xwe çim û piştîngî jî eger ez çûme cihekî seyarekê vêya derbas bît dê rêkê demê ku derbas bibîtin. Keseke dê silav kemê. Bo nimûne ronahiya wê nakeme alî îs'aca xelkekî nakem. Sehkê vê rêka henê heta hajotina te bo seyarê bi îznîllah dê xêr bo te ê nivîsîn. Şehade, tu ê çî bixwînî, evê şehade hev dest ve bînî, niyeta te bila vê şehadê eve bî tu keyfa deybabê xwe bînî. Niyeta te bila ew bî di vê şehade henê ku tu mesilhetê di bisurmana qetînî, ku tu xizmeta bajêrê xwe yê bisurman bikey. Bi îznîllah hingî xwendina te hemî dê bête xêr nav xêrê de. Hindî tu çiye xwendinê. Çunkî ev niyeta henê ya dilê te de. Heta tepanê. Heta tepanê. Eger te tu çûyî bo nimûne tu yê tepanê dikey. Bila niyeta te eve nebî tenê meselen tu bênekê dê rehetiyekî wergirî an jî dê xwe ji bîr ve bey an jî dê fayde bîne. Belkî niyetê bîne, niyeta xwe bîne vê tepaneya henê Tu keyfa wan bi surmana bînî yê tu tepanê dike dikey. Her wisa tu vê tepanêya henê dê leşê xwe qewî key bi vê riyaza henê. Bi îznîllah heta eve jî dê bo te bîte xêr. Îzin di rastî de geley tiştê tey. Bes eve eva me gotî eve hindek nimûnêt besît bûn. Hindekî ji xelkî dibêjin. Ez yê hest pê dikem, her wekî ez ê neşêm bi niyetê tiştêt helal bikeme xêr û ecir. Boçî? Çunkî dibête dibêjin eslen ez ê vî tiştê henê yê helal dikem xwarine, vexwarine, çûna kariye. Ez yê dikem çunkî helal e. Yanî ez hest pê nakem ez ê bo Xwedê dikem. Erê baş e ka dê xêr bo min ête nivîsîn û ebeden ez ê hest pê nakem ez ê vî karî bo Xwedê dikem. Bersiv, Belê dê bo te ête nivîsîn. Eger te enyet îna van tişt tenêt helal bike xêr û ecir, dê bo te xêr û ecir ête nivîsîn, bes bi şertekî. Bi şertekî tu di enyeta xwe de rast bî. Meselen, şexsekî vêya xwarinê bixwe, di xwarina helal e. Bes enyeta xwe îna got ez ê vê xwarinê xwim bo da qewî bim Bo kirina nivêjê bo nimûne. Piştî hingî evê kesê henê rabû xar xar vêca heta pifiyayî û û tejî bûy û vêca bêxîret bûy. Eve eve eslen. Te niyeta xwe de rast nîne. Lewma xêr bû nayê te nivîsîn. An jî meselen ev kesê henê rabû ev xwarina henê îsraf tê de kir. Bes eger hat û wesat xwar û bi duristahî xwar û pişingî rabû bû nivêjê zîrek aha evê henê bi îznîllah xwarina wî dê bû bite xêr. Nimûneka dî. Kesekî vêya wezîfê xwe, şolê xwe bi enyetê welê biket ku xêr bû bête nivîsîn. Û enyeta wî ev e, di vî wezîfê henê de xizmeta bisilmana biket. Eger hat û fi'len yê harîkariya bisilmana diket, ev ê rastgo ye û bi îznîllah şolê wî hemî dê bû bite xêr. Emma eger hat û yê dibêjte miracea, hera sibayî were, hera esbûeka dî were û bêyî sebeb ev ê het niyeta xwe de rast nîne. Xêr bû nayê te nivîsîn. Ji ber hindê jî evê ku niyetê tînîtin da qewî bîtin ser taetî, da qewî bî ser taetî, dibêjin ez dê nivim, niyeta min vê nivisnê ew e da ez qewî bim bo taetê Xwedê. Bes ev kesê henê çênabî saet du binivîtin yê şevê. Çunkî eslan evê henê vêca hema her bû nivêja spêdê ne rabîte ve. Îden mesele ne bes mesela niyetê bi tenê ye. Mesele ev e tu yê di niyeta xwe de rast bî. Îden ev karê rojane tu dikey hemiya bo çi tu bê muqabil dikey? Muhawilê bike xêr bo te bête nivîsîn. Baş e eger yek pirsiyarê ji me biketin ez dê çawa zanim Xwedê tewba min qebîl kiriye an ne? Heqîqeten ev kesê vê pirsiyara henê diketin Ez lomey wî nakem ku ê dûdil e ka Xwedê tewba wî qebîl kiriye an ne. Çunkî Rebbil Alemîn dibêjin, Înnemâ yeteqebbelullahu minel mutteqîn. Xwedê Teala ji kê qebîl diket? Ji mirovê teqwadar. Eger te vêya Xwedê Teala ji te qebîl biketin, pêdivî ye tu bitirsî ku ew ji te qebîl neket. Ev tirsa heldev te hebîtin. Eger berdewam tu di vê tirsa henê de bî, tu ditirsî, belkî Xwedê ji min qebîl neket, belkî tewba min nehal bête qebîlkirin, tu di vê tirsa henê de bî berdewam, biîznîllah roja qiyametê tu dê êy û tu dê netîcekê gelekê baş bînî biîznîllah. Çunkî Rabbul Alemîn bo me behsê gengeşeyekê diketin nav biheştiya de çêbûy, Ew nabeyna xwe de gelê ku du diaxivin, dê bêjne ê ku du qalu inna kunna qeblu fî ehlîna muşfîqîn. Hindikê em bûyn wextê dinyayê de berî nûke wextê em nav ehlê xwe de em muşfîqîn bûyn yanî em tirsyayn. Tirs li def me hebû ji me neyête qebîlkirin, em xilas nebîn. Got netîce çi lê hat? Femennallahu aleyna Xwedê Teala minet li ser me kir û digel me kir, Wa weqana ezabes-semûm û em ji cehennemê parastîn. Sehkê tirsa wan a bû egerê silametiyê, bû eger ku xilas bin roja qiyametê. Lewma jî ew ê tirsî diête parastin. Çunkî ew ê tirsîtin dê bînî daîmen yê kar diketin, daîmen yê xwe zehmet de da derbas bibîtin. Emma ew ê rehet, Yê aram, dê bêjî hema zemanet ya bo hatê dan, ev kesê henê berdewam dê li kêmê det heta vêja dimahekê tiştekî li bîntin ku keyfa wî pê neyêtin. Zelamek hate dev Hesen el Besrî, Rahîmehullah, gotê ez ya Ebû Seîd, gotê ez hevalîniya hinde mirova dikem me tirsînin, nêzîkî hema dê dilê me qetiyêtin. Îmamê Hesen Besrî gotê, Eger tu hevalîniya hindek mirova bikey, te bitirsînin heta vêca te digehînine êminahiyê, ev e gerey baştir e ji hindê tu hevalîniya hindeka bikey, te êmin biken, vêca heta te digehînine cihêt hindek cihêt metirsîdar û tu bikeviye tirsê de. Îten çi cara bila zemanet bo te çênebît ku tewba te hatiye qebîlkirin. Sehke başê di vê ummetê ev e Eliyê kurê Ebû Talib ye. Xwedê Teala me û hewe digel wî heşr dike digel Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Dibêjin wellahî eger ez bizanim Xwedê bes xêreka min ji ya qebîl kirî, got hingî dê xweştivîtirîn tişt li def min mirin bîtin. Gel hindê ji ehlê biheştê ye. Îzin pa em çi bibêjîn? Ji elamet û nîşanên qebûlbûna tewba te ev e ye, wextê ku tu tewbe dikey tu baştir lê bêyî ji berî tewbê. Baştir lê bê. Yanî berdewam tetewurê û pêş pêşveçûnê de bî, berdewam wextê ku tewbe dikey ji gunehekê piştîngî sehkeyê te hende taetê nîkirin, hende te tiştê dît başî û xêrê dî te dikirin ku berî tewbê ev tiştê tenê te nedikirin, ev e êk ji elameta ya biîznîllah ku tewba te ya rast û dirust e. Ev e hindek Ji wan sere deriya bûn, yê ku nabeyna te û nabeyna Xwedê Teala de ku tu bi ciwanî bikey eger te vêya tu tewbe bikey layê Rebbil Elemîn ve. Piştî vê hemiyê em dê bi domahîk înîn û dê bêjîn em dua ji Xwedê Teala dikên Subhane we Teala tewba me û hewe qebîl biketin û gunehêt me û hewe bixefrînîtin û derece û meqamê me li dev xwe bilind biketin û me û hewe pêk ve. Li bin sîbera erşê xwe kom biketin wê roja ku çi sîber ji bilî sîbera erşê wî neheyn. Welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.